لهون مشان عيد نوروز. Em hatin vir ji bo cejna Newrozê ji ber ku êdî danpêdanê bi me weke zimanê zikmakî. Kelepor û çand dikin hemd ji Xwedê re, em spasiya Xwedê dikin ku ev yek çêbû. Ango piştî ku ev navçe hat rizgarkirin, danpêdan bi me û bi zimanê me kirin. ونوروزكم مبارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم هو احتفال عيد نوروز. Îro ahenga cejna Newrozê ye. Destpêka bihareke nû ye, cejneke neteweyî û niştimanî ya gelê Kurd ê kevnar e. Em li gelê xwe û li hemû pêkhateyên Sûriyê vê cejna neteweyî pîroz dikin û spasiya hemû beşdaran dikin ku ev aheng saz kirine. بعد اقرار مرسوم 13 و Piştî derxistina fermana hejmar 13 û pejirandina cejna Newrozê weke cejneke niştimanî. Parêzgeha Helebê serpereştiya lidarxistina vê ahengê ji bo pêkhateya Kurd li bajarê Helebê li taxa Şêx Meqsûd kir. Pejirandina vê cejna niştimanî weke rêyekê ji bo selmandina pirrengiya Sûriyê ya pêkhateyên Sûriyê di dewleta me ya Sûriyê de tê dîtin. Sûriye ê gelê Sûrî bi tev de ye. Ez Newroz. Anha jî.